Li deverên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de krîza sotemeniyê derketiye holê û welatî gazinan ji ber vê çendê dikin. Jêdereke xwecihî li bajarê Minbijê ragihand, krîza sotemeniyê li bajarê Minbijê derketiye holê, bi taybetî ya mazotê û welatî bi demjimêrên dirêj di noreyan de radiwestin bo bi destxistina sotemeniyê. Ev çend jî bi nerînî bandorê li ser tevgera pêşesaziyê û bazirganiyê li bajêr dike. Serbar kir, Jêdera aborî ya sereke ya xelkê Minbijê çandinî ye, serbarî bazirganî û pêşesaziyê. Lewma xelkê bajêr neçar dibin ku sotemeniyê ji bazara reş bi nirxekî girantir derdora 5000 lîreyên Sûrî bikire. Û ev çend jî ziyanê digihîne welatiyan. Roja 17 Eylûna 2023 Rêveberiya PYD'ê nirxê mazota ku ji aliyê wê ve tê dabeşkirin ji 525 lîreyên Sûrî bo 2100 lîreyî bilind kir. Û nirxê mazota ku bi şêweyekî azad li bazarê tê firotin ji 1700 lîreyên Sûrî bo 4100 lîreyan bilind kir. Hevdemê berdewamiya krîza sotemeniyê li bajarên Rojavayê Kurdistanê û deverên di bin kontrola Qesedê de, Rêveberiya PYD'ê petrolê ji deverên di bin kontrola Qesedê de derbasî deverên di bin kontrola rejîma Sûrî û grûpên çekdar de dike.